Esselamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Em ji dilê xwe derûber ji we hez dikin. Vê xwestina ku belkî heta îro kesî ji we re negotiye ku sira geldûnê ye, em ji we re eşkere dikin. Ez nifteyê didim we, ji dil bixwazin bigihîjin Xwedê. Dema ku hûn ji dil bixwazin bigihîjin Xwedê, hûn rasterast bi Xwedê ve têm girêdan. Bixwazin ku ev dinya ji bo we de becine. Bixwazin ku hûn bibin Xwediyê hemû cinetan. Xwedê ji we hemûyan razî be, em ji dilê we ji we pir û pir hez dikin. Hemaşeban û guhdarên me yên hêja hûn xêr hatin bernameya bi navê bi Dr. Evdilçebar Boran re sobetên Remezanê. Di rojekê din a Remezanê de em hem bi we re û hem jî bi xocê me yê hêja Birêz Dr. Evdilcebar Boran re li hev civiyan. Xocê me yê muxterem, hûn bi xêr hatin serseran ser çavan hatin. Em bêdawî ji Xwedê re hem tu şikir dikin ku em carekê din bextewariyekê mezina bi we re bûnê dijîn. Em ji we pir û pir hez dikin. Em ji we hemûyan pir hez dikin, Xwedê ji we hemûyan razî be, me xweş dît. Ez ji Rebbî me dixwazim ku ew bernamayan me ji bo guhdar û temaşevanên me bibe sedema bextewariyan. û em karin destê bikin înşallah Xwedê ji we razî be. Xwedê ji wê jî razî be xoceyê me yê muxterem. Xocê me yê muxterem, îro bi taybetî di dinyaya modern îro de em ê li ber siva yek ji wan pirsyaran bigerin ku şê mirovan herî zêde mijûl dike. Mijara me ev e, gelo jîna dîn zehmet e. Heke hûn münasib bibînin, em bi pirsa xwe ya yekem dest pê dikin. Di nav civakê de têgihîştinekê giştî heye, bu sadê dîtin ku dîn barekî giran e. Her tişt qedexe ye, her tişt rehnet e. Ma bi rastî jiyîna dîn ew qasî giran û zehmet e. Kur'an di meha Remezanê de hate daxistin. Tevahiya dîn de Kur'anê de ye. Di ayeta sed û heştê û pênc a Sûreya Bekara de Xwedê Teala ji daxistina Kur'anê behs dike. Meha Remezanê ku ji bo mirovan gehîştîna hîdayetê wesîleya gehîştîna Xwedê û fûrkan e. Kur'ana ku heqî ji batilê vedixetinê ji aliyê Xwedê ve hate daxistin. Nê dawiya wê ayetê wisa diqede. Xwedê ji bo we rehetiyê dixwaze, Xwedê ji bo we zehmetî nexwaze. Îjar her tiştê ku Xwedê Teala di Qur'anê de ji bo me daxwaz kiriye, tenê yêsanî ye. Xwedê ji bo we zehmetiyê naxwaze îjar. Di Qur'an de her tişt ji bo me mirovan rehet e. Lê ew tiştên ku li dijî Qur'anê ne, yanî bîdat û zenneyê însanan in, ew pir zehmet e. Dibe ku ew kesên dibêjin dîn pir zehmet e, ew Qur'ana Kerîm nazanîn û dîn bi hûrafeyên derveyî Qur'ana Kerîm hîn bûne. û wî tiştî jî bi wî rengî ji mirovan re vedibêjin. Niha em bi hev re lê binêrin. Di hemûya Qur'anê de ew tiştên ku Xwedê ji bo mirovan dixwaze fermanên armanc hene û fermanên weste hene. Niha em binêrin ev dijminê herî mezin ê mirovan ku jê re îblîs tê gotin dîn çawa xistiye halekî wisa ku neyê jiyîn. Em di hev li fermanên armanca binêrin. Heft fermanên armanc xwestina gihîştina Xwedê tabîbûna murşîd, teslîmkirina rû, teslîmkirina laşê fizîkî, teslîmkirina nefs yeşat û teslîmkirina îrade. Heft fermanên weste jî hene hevrastin Xwedê Teala dixwaze, her du jî di eynî demê de bêne dîtin. Yanî dîn bi tevahî Kur'an e ku ew Kur'an pirtûka geldûnê ye. Ji hest fermanên armanc û ji heft fermanên wesî de pêk tê. û 1400 sal berê ev heft fermanên armanc û heft fermanên wezehabeyên ku di ma cehaliyetê de bedewîyên ku dijminê canê hev bûn bi Resûlullah re her heftên van fermanên armanc yên çawa bi tetbikirin û her heft fermanên wazî te di jiyana xwe de. Xasiyê mirovan Kur'an jî bîrkirin. Di şûna Kur'ana Kerîm de hûrafe pêşketin û gava dîn bi hûrafeyan dest pê kir, dînê bi hûrafeyan tê jiyîn pir zehmet e. Çimkî ev tişt li dijî firtetê ye û wan têgehên Kur'anê jî bîrkirin. Ez niha dîsa dubare dikim, gelo dîn ji bo kê zehmet e. Di dîn de 19 hûrafê hatine çêkirin. Niha însan di hûrafeyan di ser dîn dijîn 19 hep hûrafe.
Lê di berdêla bê de tebî ku di Qur'anê de cîk digirin jî maçend têge ji tatbîkata dînê hatine derxistin. 19 hep têgeh werin em ba 19 têgehan û 19 xurafeyên ku li hemberî wan hatine danîn bi hev re nîşan bidin. Yanî ka ku hilefe dikevin dewrê têge ji tatbîkata dîn de dikevin. Li gora Rûsyan naderoka ku hemû mirov karin berîhatî bijîn berê xwe dana Xwedê. Xwestina gihîştina Xwedê û tedbirkirina emrên wasî te di jiyanome de sêvirandineke wisa ku tê de zorlîkirin tune. Gelek kes wisa dihesibînin ku di Îslamê de gelek bend û zoranî hene. Lê belê dîn ne barekî giran e ku mirov bide ser milê xwe dîn çavkaniyek hizûr û bextewarî ye. Ji ber zêdekirinên û qutkirinên ku paşê li dîn hatine kirin guhertineke mezin çêbûye. Agahiya dîniya saflem di çanda İslamî de bengeha Qur'anê pêk dîne. Lê jiyana dîniya rastîn di dema pêxemberê me de hatiye pêkanîn. Di her yek ji me de taybetmendiyên ku em dikaribin vî dînî bijîn hene. Jiyaneke wisa mîrov digihîne hazûreke vindirîn a muhteşem. Wê mirov bike kesekî ku bixware û bi civakê re li hevatî be. Erê dîn wê mirov bike kesekî ku bixware û bi civakê re li hevatî be. Li derveyî dîn zorî tune lê de hundirê dîn de zorî heye û rafeyên bi vî rengiyên berandine Xwedê ji we razî be. Xwedê ji we jî razî be, di rêhetkirina jiyana dînî de rola girtina hîmmet û piştgiriya manewî ya murşidekî çi ye? Dema murşid bikeve dewrê wê denê û rafe wê ji dewreyê derkenin. Ji ber ku dînê ku murşîd diyelmîne, ji ber jîna heft konah û çar teslîman, ew murşîd Qur'anekî ku dimeşe ye. Nebîkane ku ji wî tistekî li dizî Qur'ana Kerîm derkeve. Wê demê em dikarin wisa bidêjin. Dînê bi murşid re tê jîyîn rehetî ye. Înê bêyî murşid tê jîyîn zehmetî ye. Wê demê mirov heke dixwazin dîn bi rehetî bijîn gerek bêguman tabiyê hukmên Xwedê bibin. Di ayeta şêst û çaran a Sûreya Nîsayê de Xwedê Teala ferman dike ku em Resûlên xwe dişînin ji bo ku mirov îtaat bikin. Bi îtaatiya Resûl dîn rehet dide. Em ji bo ku mirovan îtaat bikin Resûlan dişînin. Ewên ku li nefsên xwe zinkirine yanî yên ku dîn nizanîn heger bi hatana cem te û jî Xwedê mexiret bi xwestana û Resûl. Jî ji bo wan mexiret dixwestana Xwedê wê hemû gunehên wan ên heta wê rojê bikir axîr. Îjar Yûnusê kûçbû cem murşîd hercî bektaşê welî ji bo genim bistîne. Murşîd dibêje tu gelim dixwazî wan hîmmet dixwazî. Helbet Yûnus emre nizane hîmmet çi ye. Dibêje gelim çunkî ji bo wê hatiye. Lê dirê de serê wê hinekî teblîhem dibe. Zerdegir e û dibêje efendim ev hîmmet çi tekî acîb e. Gelo zikî zarokên min têr dike. Gelo pezên min diçêrîne çi ye ev. Wê demê hercî bektaşî welî dibêje hîmmet te diçêrîne tu jî zikê zarokên xwe tê dikî û pezên xwe diçêrînî. Gava wî got ez hîmmetê dixwazim hercî bektaşê welî wî bi fermana Xwedê dişîne cem tabtuk. Gerek em hemû zanibin ku dîn ji şeş tiştan pêk tê: hayret, hîmmet, nûset, îştiyak, liyakat û mukafat. Di têkiniya navbera mirov û Xwedê de tiştê ku nimetbûna wan peyda dike îrşad e murşid e. Dingehê îrşadê jî destpîre hîmmetê. Hîmmet ew ronaxiya ku mirov ji sifirê digire ber bi Xwedê ve binin dike, di asta kemanê de mezin dike û ronahî û nûrek alîkarî ye. Hemû alîkariyên Xwedê di tora nusretê de tenê piştî ku hûn gêştin murşidê xwe pêk din. Kesekî ku baweriya wî bi meqamê îrşadê tune de nabe muhatabê alîkariya Xwedî Teala. Himmet vesîleyek alîkariya mezin e. Encama hîmmetê nimeta Xwedê ye. Xwedê ji we razî be. Xwedê ji te jî razî be xweciyê min muxterem. Gelo Xwedê dîm, ji bo kesekî ku her tim zikê wî dike, rehet dike. Xwedê Teala ji bo kesekî ku her tim zikir dike, bêguman dîn rahat dike. Ji ber ku Resûlê Xwedê ferman dike ku dostê herî bi xêr e,
ewa ku gava hûn zikir dikin alîkariya we dike û gava hûn zikrê ji bê dikin ya ku tîne bîr alaya. Îjar dema em her tim zikir dikin Xwedê Teala we alîkariya me dike. Dema em zikirê ji bîr dikin tînê bi bîra me. Di lûndurê sêgoşeya bextewariyê de aliyek zikrê Xwedê ye, aliyê din hesretên rohê me ne û aliyê din jî ew dereceyên. Pozîtîfin ku laşê fîzîkî bi dest xistina, lê gava an digihîjin zikrê daîmî. Em li guhere di ber çarboşeya bextewariyê û Xwedê Teala dixwaze her kes bigihîje vê nufteyê her xweşbûnî ji bo min e. Ji bo ku hemû pîvan û xweşikbûnî ji bo bextewarkirina me werin cem hev, girêdayê avakirina diyalogê di navbera nefsa me û rûyê me de ye. Zemînê vî lihevkirinê bi têçana nefsê ya bi taybetmendiyan rûh pêk tê. Tenê tevenga wê zikîr e. Dava û navê Xwedê Teala dubare dikin rehmet, fezel û selewat jî Xwedê tên di dilê nefsê de bicîfte bil. Di dî rengî dilê nefsê ku di hala destpêkê de bi temamî ji tariyan pêk dihat, gav bi gav ronî dibe û dibe nûr. Îjarî taeta wê ya ji bo emirên Xwedê zêde dibe. Kirina karên ku hatina qelebekirin tîm dibe. Di derdewamî paqij dibe û dikede şexsiyeta ku nêzîktirî Xwedê dibe. Di hedîsê de Xwedê bêguman eldîn ji bo ku nefsa we bigihîje îflasê waskiriye. Nefsa ku gihaştiye îflasê ji nôzdeh fêziletan pêk tê, ew nefs e ku nôzdeh afetan paqij kiriye. Xwedê ji we razî be. Xwedê ji we re jî razî be, me li ser mijara xwe ji gelê xwe pirs kir. Heke hûn münasib bibînin, em dixwazin vê vîdyoyê bi we û temaşevanên xwe re parve bikin. În bi rastî ji bo rehettirina jiyanê heye, Xwedê Teala soz daye ku barê wî yê ku bi xwestina gihîştina Xwedê berê xwe di wî silik bike. Vava em dibêjin gihîştina Xwedê hûn çi fêm dikin? Dua, gihîştina bi Xwedê, duayek herî hêsanê yanî, dua, nimêja me, baweriya me. Jîna İslamiyetê kirina îbadetên me û jîna İslamiyetê tê bîra me. Ez pir tiştan fehm dikim. Ji ber ku Xwedayê mezin dînê Îslamê ji bo mirovan xwilikandiye û ji bo başiya mirovan afirandiye. Dînê Îslamê dînê aqil û mantiqê ye. Dînê herî xweş jî dînê Îslamê ye. Heke em wan bikin em ê bigîjin Xwedê? Helbet, heger en her tiştê xwe rasterast bikin, en dikarin bigîjin. Ew, îmkan dayî me, lê kesê ku dike tune ye, em nakin, em bawer nakin. Tiştê erdhejê ev yek bêtir kêm bo heke hûn haydar bin. Madem em îbadetê nakin, eşkere ye ku em qet nabêjin Xwedê ji ber wê ke îbadet şert e. Îjar çi ye me digihîje Xwedê? Duaya me digîje dilê me wê paqij be, em ê pir xêran bikin. İbadeta me digîje. Normal, ez tenê nimêja xwe ya normala dikim, normala yanî. Lê ez pir dixwazim her tim xwendina Qur'ana kerim. Nizanim ez ji alîkariyê pir hez dikim binêre, zêde hez dikim. Ez dixwazim her tiştê xwe bêkêmasî bikim. Helbet ew jiyana ku em li Stenbolê dijîn, baweriyên me, hêza me ev e. Hocê me yê muxterem di rûportaja me de mêbanekî got, ji ber ku em îbadetê nakin, gihîştina me yê Xwedê nemikune. Gelo mirovê ku îbadetê nake bi rastî nikare bigihîje Xwedê. Ger mirov ji dil bixwaze bigihîje Xwedê, Xwedê Teala ev wezîfe daye hemû mirovan, yanî daxwaza gehîştinê wê di dilê kesî de be. Dema wê daxwazî daha dilê xwe, piştî vê Xwedê Teala wê îbadetan jê re bide hezkirir, ji ber ku soz daye. Yên ku bixwaze bigihîjin min, ez ê wan ji sedî sed digihînim xwe di şûra sêzdehan de. Yanî Xwedê ku bixwaze dinexîne û ji wan kesên ku dinekîn kî bixwaze bigihîje, Xwedê wêr wê wî bigihîne xwe. Wexta ku rû bê îbadet, bê zikir û bê murşîd nikare da bigihîje Xwedê bê bi min Xwedê Teala wan tiştan de evdan dide hezkirin. Êşî murşîd dide hezkirin, paşê zikir dide hezkirin, paşê hemû îbadetan dide hezkirin û Xwedê. Di nav rehetiyê de pêkanîn alan tiştan ji bo wî peyda dike û mîna ku wî bixekiribe jî xelat dike. Ji ber vê yekê kesek ku îbadetê nake jî eke ji din bixwaze bigihîje Xwedê, Xwedê wê bêguman rûyê wî bigihîne xwe.
Tiştî ku ji me digihîja Xwedê rowe. Rohê mirovan bi du şikla digihîne Xwedê. An berî mirinê digihîjan jî piştî mirinê digihîje. Lê her du gihandin, yanî gihandina piştî mirinê, ne dibin îradeya kesî de ye. Kî dimire bila bimire, hohê wî wê bêguman digihîje Xwedê. Xwedê dixwaze ku mirov berî mirinê rûyê xwe bigîrîne Xwedê û bigihîje bûsnatê. Wezîfa me ne gihîştina Xwedê ye, xwestina gihîştina Xwedê ye. Erê wezîfa me ne gihîştina Xwedê ye, xwestina gihîştina Xwedê ye. Piştî ku mirov ev xwestek kir, yekser piştî wê bi sedemekî mir, her çend qet îbadet nekiribe jî, dîyî ku ew ê herê bêguman cineta Xwedê ye. Eger bi sedemek wisa heysan, xelasiya me heye. Em ê mal nekin û bêguman bi xwestina gihîştîna ji dil, erka xwe bînin cih xwe da ji we razî be. Xwedê ji we jî razî be, lê ser mijara me de reportajek me ya din heye, heke hûn münasib bibînin, em dixwazin vê vîdeoyê jî pave bikin. Xwedê Teala di dirêjiya dîroka mirovahiyê de hemû fermanên xwe her tim bi heman pîvaniyê dane. û kîtabî murşîdên ku wan em van teblîg dikin bûbe, bextewarî jiyaye. Tabîbûna murşîdekî ji bo we çi îfade dike? Helbet jîna İslamiyetê bi awayekî rast û jîna şerîatê. Pêxemberên me yên mezin vê yekê ji min re îfade dikin. Ya ku Xwedî şandiye, Kur'ana Kerim ji kê re şand? Kur'ana pîroz ji Hezretî Muhammed re şand. Pêxemberê min ê yekan e Hezretî Muhammed e. Niha jî dixebitin ku mirovan ji wê derxin. Gelo di vê demê de jî murşid û ewliyayên gihîştî Xwedê hene. Helbet madem ewliyayên Xwedê hene, heke tu nebûne az bawer nakim ku dinya bijiya. Hûn dibêjin di her serdemê de hene. Di her serdemê de murşid heye, ez nikarim bawer bikim ku dinya bê murşid bijî. Lêguman di reşa îro de jî murşîdek heye. Ez tune ye, bi dîtina min tune ye. Pêxemberê efendiyê me ji xwe Xwedê Teala di Qur'ana Kerim de diyarkê ku ew pêxemberê dawiya axir zemanî ye. Çimkî ji xeynî Xwedê kes paşê rojên mizane. Ji ber wê Xwedê Teala jî dibêje ku ji niha pêvê yanî hewcedarî nayê dîtin. Çimkî teknolojî pêş dikeve, mirov ji baweriyên batîl dûr dikevin, astên xwendin û tesîra xwe bilind dikin. Belê, em çawa karin wan bibînin? Ger lê bigerin em ê bibînin. Hocê me yê muxterem, di reportaja me de mêvanekî li ser mijara murşid got, pêxemberê me pêxemberê axir zemanê ye. Xwedê Teala jî dibêje ku ji niha pêve hewcedarî nayê dîtin. Pexember efendiyê me silavê Xwedê lê bin ma pexemberê û murşidê dawî ye. Pêxember efendiyê me silavê Xwedê lê bin pêxemberê dawî ye. Di Ezab çelî de. Resulê Xwedê di nav we de ne bavê timîran e, ew Resulê Xwedê û dawiya pêxemberan e. Lê ma murşîdê dawiya na, heta qiyametê murşid wê berdewam bike. Pêxemberê me silavê Xwedê lê bin bi esaletê îmamê serdemê bû ku dikan redeyetê. Piştî ku ew çû, gelo îmamê serdemê ku bi wekalet digihîne hîdayetê heye, erê di segde bîst û çaran de Xwedê tahana ferman dike, ne ji wan îmamên ku bi fermanên me digihînin hîdayetî çekirin. Xwedê Teala ji Resulên welî yekî tayîn dike. û Rebene di Îsra 15 de wiha dibêje, dawa ku ez Resul neşînim azad nakim. Di Rad 7 de tu hişyarkerekî ji bo her tawmî hişyarkerek Resulek heye. û gava em li ayetên heşt ne hûldahanên Sûreya Mulkê dinêrin, em bêguman bersiva wê dibînin. Ma di her serdemê de Resul heye, erê gava elê canime di deriyên canime re dikevin, hûn dir gelo ji wan re nehat pirsîn. Hişyarkerên ku ayetan ji we re dixwînin nehatin bawer. Hatibûn deyme wan înkar kirin. Me got, Xwedê tu tişta nexistiye. Ez ji ber vê yekê çûnê canimê. Mehabin mirovên serdema me dibêjin di pêxemberê me re îrşad di dawî bûye. Ev yek bi temamî îftira ye li ser Qur'ana Kerim. Xwedî Teala di Qur'ana Kerim de ferman dike ku heta qiyametê wê di nav hemû qewman de bêguman hîdayetkar hebin. Pêxemberê me silavê Xwedê lê bin dawiya nebiyan e, pêxemberê dawî ye. Piştî wê careke din hatina pêxemberekî tu carîne mumkin e. Lê mirov di kîjan ebîleyê de bijîn bila bijîn. Di kîjan perçeyê demê de bijîn bila bijîn. Bêguman wê Resulekî Xwedê li wê qebîleyê rast were. Wek murşîd bêgumanî li wir be. Bi taybetî werin em bi hevran di Sûreya Şuara ayetên 208-209 binêrin bîra bê mir çi dibêje?
me tu bajarok helak nekirine heta ku hişyarker yanî nezî ji wan re nehatibin şandin binêrin bajarokek jî. Xwedê Teala ji bajarokê ra jî nezî dişîne. Îjar bizanibin ku em zalim û zinimdar nebûn, ev li wan nayê wey Qur'ana Kerîm şeytanan nedaxistiye. Lê wan nayê, nekarî wan e. Bîguman hêza wan nagihî ji wê ji ber vê yekê di her devê de pirtûka Xweda Qur'anê û nezîrên ku vê Qur'anê îza dikin hene. Wê heta roja qîyametê jî vê hebûna wan berdewam bike. Xwedê ji we rasî be. Xwedê ji we re jî razî be. Xweceyê mên muxterem, pirsêkê me ya vîdyoyekî heye ku temaşevanekî me gîhandiye me. Heke hûn münasib bibînin, em bi hev re temaşe bikin û paşê em bersiva wê ji we bixwazin. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خواجه مي محترم بحرمت و بحسرت دستین تماچ دکم از تپر و پر حز دکم انشاءالله. خواجه مي محترم نزیکه کی من دبیجه کو گاوا ازنیت دکم نمیج بکم گرانیک دیگه سر دلیمن تپرسه گلو او جبر کماسیا ایمانا منه انشاءالله گوه مجاره دا چفرمان دکن انشاءالله. خواجه مي محترم بحرمت و بحسرت دستین تماچ دکم از تپر و پر حز دکم انشاءالله. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. Xocê me yê muxterem, temaşevanê me dibêje ku gavaniyet dike, nimêjek giraniyek dikeve hundirê wî. Gelo ev nîşana kêmaniya îmanê ye, hûn di vê mijarê de çi dibêjin? Xwedê Teala di Maîde not û yekê de ferman dike ku şeytan dixwaze we ji zikir û nimêjê dûr bixe. Wê demê dema westê nimêjê tê ji bo ku rê li ber nimêja me bigire, îblîs gelek wesweseyan dide windirê me. Bes bila em wê nimêjê nekin. Lê Xwedê Teala jî nimêj bi waxtan li ser me ferz kiriye. Wî demê an emî li pey fermana şeytan herin an jî li pey fermana Xwedê. Yên ku îtaata fermana Xwedê dikin, gava westê nimêjê tê bêguman nimêja xwe dikin. Ew kes in ku zîkirê bêşert û meşt dikin. Heke em bi rastî dixwazin di wê noktê de bin, gerek en îblîs ji dewrê derxist. Di zûmer hevdaan de ji bo wê ferman dike, ew ên ku ji bûyîna êdbîtiya tagut dûr ketin. Ew ên ku ji evdîtiya tagut dûr dikevin û fermanên Xwedê tînin cî kîne? Ew ên ku dixwazin bigîjin Xwedê. Kîne? Ê ku tabî murşîdê xwe bûne. Kîne? Yên ku rûyê xwe teslîm kiriye. Kîne? Yên ku laşê xwe ya fizîkî teslîm kiriye. Ji ber wê di nûr bîst û yekê de ferman dike. Tabî galên şeytan nebin. Çi tabî gawên şeytan bibe, şeytan fuşyatê û înkarê fermanî wê dike. Dava em li qiseya Abdulqadirê Geylanî tinêrin gavan nimêja sibê nake, galiba pat beqat qezaya wê dike. Rojekê şeva duyem bi heman awayî bêtir zêde dike. Heke deh qat kiribe derfe bîst atan. Heke bîst qat kiribe derdehe sê qatan û roja din îblîs bi xwe tevî radike. Dibêje çima ma tu ne îblîsî? Dibêje belê, lê min carekê rêyê li nimêja te girt. Te bi wan nimêjên ku piştî wê kirin, dibe ku sed qatî wê bêtir derajat qezenc kir. Niyeta min, lêgirtina li wan derajatên ku te yê ji nimêje tezenc bikirabû lê tevter bêtir dest bikirinê kir. Ji ber wê naxwazim tu bêtir qezenc bikî. Kengî li dijî fermana Xwedê dengek ji bindirê me mesor bike, hewl bide me ji rabûna. Nimêjê xut bike, di rastiyê de bizanibin ku ew ne dengê we ye, dengê şeytan e. Heke hûn dengê wî nas bikin, heke hûn ji Xwedê alîkariyê bixwazin, kesê ku qezenc dike her dem hûnê bin. Çi ku rastiyê dizanibe jî, heke bike de bin bandora wesweseyê û bizanînofa hemen neke, elbet îmana wî kesî kime. Tu kes bêyî westina gêştîna Xwedê ve sedemên din nikare îmana xwe zêde bike. Tişta ku wê îmanê zêde bike, tenê xwestina gêştîna Xwedê ye. Hûn ji kîjan alî ve lê binêrin bila binêrin, xwestina gêştîna Xwedê di jiyana we de noqtek mezin e, Xwedê ji we razî be. Xwedê ji we jî razî be, di mijara me de rûportaja me ya zikakiya din heye, heke hûn münasib bibînin, em dixwazin vê vîdyoyê jî biweşînin. Li gorî Qur'ana Kerîm, rêya jiyîna bextewariya ku dîn wekî armanc nîşanî mirovan dide, bi hemû aliyên xwe ve ji zêde zikirkirina Xwedê re dervas dibe. Lê gorî wê girîngiya zikirkirina Xwedê çi ye? helbet heke em zikra Xwedê nekin tu girgirîngiya jiyana me namîne. Zikirkirin
dua kirin, nimêj kirin, dûr ketina ji tiştên xerab. Girîngiya wê wihaye ku mirov li gorî qaydeyên Xwedê tev bigere, jixwe heger hûn bi qaydeyên Xwedê netê maneyê ku baweya we nesaxle me. Mirovekî ku zikir dike, hêkiriyên wî yên bi mirovên derdora xwe re çawa dibin. Ew li gorî cihê xwe dibihêre, tu bi kîjan vêyê te herî, tê zilamê wê vêyê bibînî. Tişt ez dizanim ev e. Heke tu İslamiyetê bijî, tê kesên ku diçin ser İslamiyetê bibînî. Heke tu ber bi aliyekî din ve herî, tê mirovê aliyê din bibînî. Li gorî min tiştên xwe ji pêk tîne, ez çawa bibêjim pêşîmêjiyê me rehet dibe. Paşê jiyana me rehet dibe, em bi tiştên pûç ve wela mijûl nabin. Em bala xwe didin, ser nimêj û Qur'ana xwe. Em her tim hev dixwin xîbet gerek em ji xîbetan dûr bikevin. Ma ev zikir rê li ber xîbetî nadir re, heke em bêjin ala Allah û zikir bikin. Ev şaş e, ez dibêjim hinek şêweyên îbadetê yên şaş hene, ez beşdarî wan nabim. Yên beşdar dibin min eleqedar nakin, ez ji xwe berpirsiyarim. Ez ji xwe dizanim ez ê çi bikim. Li rûpertaja me de mêvanekî bi mijara zikir de got ku hinek şêweyên îbadetê yên şaş hene û ez beşdarî van nabim. Gelo zikir kirin şaş ye? Zikir kirin fermaneke fez a Xwedê ye, ne şaş ye. Di ayeta 45 a Sûreya Enkebûtê de behsa sê cûran zikir dike. Xwendin û ayetên Qur'ana Kerîm zikreke. Kirina nimêjê jî zikreke. Lê ji fêrî van her du cûra zikir, zikrê herî mezin heye ku dubare kirina navê Xwedê ye. Kava em li jiyan ve sahabeyan dinêrin di Zûmer 18 de ew godariya gotinê dikin û tabî peyva delal dibin. Yanî tabî sermanên Qur'ana Kerîm dibin. Ewane ew ulûl elbabin kîne ulûl elbab? Ulûl elbab ewên ku 24 saetan zikir dikin. Ewên ku gava li ser ningan de rûniştîne an jî li ser kileka xwe baldayî bin zikrê Xwedê dikin. Wê demê zikir ferza mûzemin 8 zikirkirina pir ferza ezab 41 zikra daîmî ferza nîsa 103. Wê demê zikirkirin ne şaş e, anîna ciha fermaneke ferz û teqaza Xwedê ye. Mixabin kava em bi sepandina Îslama îro ya şerîatê dinêrin, di nav wan paydeyên şerîatê de hûn ne di nav 32 ferzan ne jî di nav 54 ferzan de li ser ferzbûna zikrê hukmekî ferz nabînin. Lêbelê wesîla herî mezin a ku wê bextewariya me bi wateyek rast peyda bike zikir e. Gava hin nevûkmend Qur'ana Kerîm dinêrin, em dibînin ku nîşanên bingehîn ên deftewariyê bêguman dwar hene. Zikir ferz e, hir zikir yanî ji nîvê rojê bêtir zikir jî ferz e. û di dawî de zikra Xwedê a daîmî jî ferz e. Hemû sahabe gêştine zikrê daîmî. Bûne Xwediyê zikrê daîmî, Xwedê ji we razî be. Xwedê ji we jî razî be, dîsa temaşevanek me pirsek vîdeoyî ji me şandiye. Heke hûn münasib bibînin em bi hev re temaşe bikin. Esselamu aleykum ve rahmetullah xocemeyî hêja Ebdûcebar em ji we pir û pir hez dikin. Destûr hebe pirsek me heye. Pirsa nêzîkekî me ye dibêje ku ez bi murşidekî ve hatim girêdan û paşê sar bûm. Ez vî murşidî berdim gelo webalekî wî heye em ji we pir û pir hez dikin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Temaşevanê me dibêje ku ez bi murşidekî ve hatim girêdan lê paşê ez sar bûm, heke ez berdim webalekî wê heye. Carekî dibêje ez bi murşidekî ve hatim gerêdan, heke wî bi serê xwe hilbijartibe. Xwedê Teala dibêje ku ji bo tabîbûn bi murşid re ji sê aliyan sê alternatîv hene. Yek, ew kesî ku pê ve hatiye gerêdan ne murşid e. Dê du, murşid e lê ne murşidê wî ye. Sê, murşid e lê ew murşid e ku Xwedê Teala bi xwe ji bo wî tayîn kiriye. Ji van sê alternatîfan ya rasttenî ew murşid e ku Xwedê ji bo wî tayîn kiriye. Wê demê gerek mirov di Maîde 35 de wê wesîyeyê bin mêmeja açetê ji Xwedê bixwaze. Û di Sûreya Bakara ayetên 45-46 de. Heke mirov li pey wî murşidê ku Xwedê bi nimêja haçetê nîşan daye biçe, ez girêdan ferz e. Heke ew li pey murşidê ku Xwedê ji bo wî tayîn kiriye çûbe û niha dibêje ez sar bûm û dihêle, ew bi bandora şeytan de maye. Lê dîsa dubare dikim, dibêje ku li tabî murşidê ku Xwedê bi nimêja haçetê nîşanî wî daye çûbe û paşê hîş dibe. Ev ne webal e, lê encameke mînane gihîştîna armancî ye. Xwedê Teala dibêje bixwazin bigihêjin Xwedê, dibêje tabî murşidê xwe bibin. Paşê dibêje
û nervêxa teslîm bikin. Paşê laşê fîzîkî, paşê nefsê û paşê jî îradeya xwe bonê teslîm bikin. Fermana bingehîn a Xwedê Teala ji bo hemû mirovan ev e. Em hemû divan gunahan re derbas bûn û me ji tabîyeta xwe pêk anîn. Ez emro bingehîn a Xwedê Teala ye gerek pêk biman pêk bê. Xwedê Teala di reşiya nanîna ciha fermanan de mirovan nagîne wê armancê û ew nikarin bextewariyê bijîn. Xwedê ji we razî be. خودê ji we jî razî be xwecê me yê muhterem, xwecê me yê muhterem, em hatin dawiya bernameyekê bin. Ji bo van agahiyên qîmetdar ên ku we dane me, pir spasiya we dikin, awim gotinên dawî ji we re dihêlin. Di bernameyê kedin dîsam diheve min. Rehmet, fezil, selawatên Xwedê û hemû xweşikbûnên wê li ser we hemûyan bin, em ji dilê xwe ji we pir û pir hez dikin. Fatiha ma selawat. Esselamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Temaşevan û guhdarên me yên hêja. Bi hêviya ku em sibê di aynî saetê de di bernameya me ya sohbetên Remezanê ya bi Doktor Abdulcabar Boran bi dîsa bigihîjin hev, Xwedê ji we hemûyan razî be. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Em ji dilê xwe pir û pir ji we hez dikin. Vê xwestina ku belkî heta îro kesî ji we re negotiye ku sira gerdûnê ye, em ji we re eşkere dikin. Ez nifteyê didim we. Ji del bixwazin bigihîjin Xwedê. Dema ku hûn ji dil bixwazin digihîjin Xwedê, hûn rasterast bi Xwedê ve tên girêdol. Bixwazin ku ev dinya ji bo we bide cinet. Bixwazin ku hûn bibin Xwediyê hemû cinetan. Xwedê ji we hemûyan razî be. Em ji dilê xwe ji we pir û pir hez dikin.